Baş xwendekarên hêja îro ji pirtûka bîrkarî bidin ya refa niha mê beşê yekem bibin waneya yekem jî ji xwe waneya yekem navê wî jî dahûrandin biriya faktora hevbeş. Mê dahûrandinê de mê gava yekê jî belavkirin bibin mê belavkirinê deynin û mê şîrove bikin. Mê deynin belavkirin. Ji xwe dema dibêjin belavkirin ez bawer im gelek tişt kev bala we de belavkirin jî ew veguhertina hevdanê û komkirinê ye. Em ê binivîsînin veguhertina Hevdanê komkirinê ye. Mê vegerîn dubare bikin belavkirin veguhertina hevdanê û komkirinê ye. Em ê mînakek lê ser bibin ji bo ku em bêtir têbigihêjin. Em bêjin mînak yek. Yek. Em bêjin çar hevdanî pênc komkirinî şeş. Cem me vir du pêkhate ne, ev pêkhateya yekem e, ev pêkhateya duyem e. Û di navbera wan de hevdan e. Cem belavkirin dibe çi? Dibe veguhertina hevdanê komkirinê ye. Bir cem hevdan em ê bikin komkirin. Kam ê werin bi hev re çareser bikin. Mê bêjin çar hevdanî pênca Komkirin çar hevdanî şeşa. Bala xwe bidê vir. Hevdan bû me kir komkirin. Ev pêkhateya yekem bû, ev pêkhate navbera her du pêkhateye hevdan bû, ana bû komkirin. Em werin çar hevdanî pênca bîst e. Û ça û çar ji xwe me ji ber ku her du pozîtîf me pozîtîf deynin çar hevdanî şeşa 24 e me her da kom bikin 20 zêdekî 24 dibe 44 em karin vê mînakê bi rengekî din jî çareser bikin em werin vir bi rengekî din. Em karin bêjin vê çara xwe destpêkê deynin. Em karin kevanê kom bikin. Pênc komî şeş dike 11. Vir hevdan ji xwe. Çar hevdanî 11 dike 44. Vî awayî me di rêbaza çareser kir, ji xwe cem me belav kirin bû, me hevdan kir kom kirin. Em ê herin mînakekê din. Li vir cem ji xwe ji ber ku giş hejmar bû, me karîbû bi her du rêbaza çareser kiribû. Ana me mînakekê din bibin ku tîp tê de be. Em bêjin mînak didu. Mînak em bibêjin sê hevdanî x kêmekî em bêjin şeş. Em ê werin çareser bikin. Ji xwe pirce me hevdan e, kevan jî tê wateya hevdan e. Em werin hevdanê veguherînin komkirin. Em ê bêjin sê hevdanî x komkirin sê hevdanî negatîf şeş. Sê hevdanî x dibe sê x. Berî hêmayayê deynin em ê werin vir negatîf cemeyî pozîtîf hevdanî negatîf li vir dibe negatîf negatîf hevdanî pozîtîf dibe negatîf. Sê hevdanî şeş dike 18. Ji xwe vê rêbazê tenê çêdibe bi rêbazê yê din çênabe. Ji xwe em nikarin bê kom nabe. Em nikarin x. Kêmekî şeş yan komkirin şeş çênabe. Vir cem e hevdan bû me kir komkirin. Wilo me encama xwe derxist. Piştî me mînaka yekê dayê kirim çi mînaka duwa jî me mînaka duwa jî me hevdan me kir komkirin me çareser kir ana em ê herin dahûrandin. Em ê herin dahûrandinê. Ji xwe cem e dahûrandin berovajî belavkirinê. Ji xwe ji bo em bi jiyana xwe ve girêdin em bêjin dema ji xwe tîrejê rokê her kes nas dike dema rok derdikeve tîrejê hene ev rengê nizanin lê dema ku baran tê ew tîrêj li dilopê baranê dixe cem e gelek renga dide wê demê ji me rokê şîrove dike. Mir bi hûrbînî dahûrîne. Me dîsa vegerînin cem dema ro derdikeve em wilo normal em rengê nizanin. Lê dema ku baran tê ew tîre ji rokê li baranê dixe li cem me gelek renga dide. Ew ew rengana ji me re rokê dahûrîne. Ji xwe ew jê bêjin keskesor. Em were dahûrandin berovajî belavkirinê. Vir belavkirin me digot veguhertina hevdanê û komkirinê ye. Ana me bêjin veguhertina komkirinê Kom veguhertina komkirinê bi hevdanê ye. Em ê mînakekê li ser bibin ji bo ku em bêtir tê bigihêjin. Em bêjin mînak. Piştî me got dahûrandin veguhertina komkirinê bi hevdanê ye, me werin mînaka xwe me bêjin. Pênc hevdanî di do komkirinî pênc hevdanî sisê. Em ê werin ji xwe me got berovajî wê yê, berovajî belavkirinê. Em ê komkirinê bikin hevdanê. Em ê werin çi tiştî hevbeş navber da her du adeyî, her du pêkhateyan de hejmara pênc. Mê pênca xwe binivîsînin û em ê hevdana xwe deyn. Mê bêjin di do komkirinî sê. Em ê pênc em dê pênca xwe bi kar deynin di do komkirinî sê dike pênc ê pênc hevdanî pênc dike 25. Mînaka xwe vegerînin. Mînaka a dahûrandinê cem e di pêk hatine ew jî lê vir komkirin em ê komkirinê bikin hevdanê. Vir ji xwe tiştê hevbeş navbera her du pêkhateyê hejmara pênc me pênc danî me hevdana xwe danî me kevana xwe vekir tiştê ê mayî cem me di do sê me komkirin çêkir me pênca xwe danî me hevdana xwe danî di do komî sisê dike pênc pênc hevdan pênc dike 25. Em ê herin piştî me belavkirin û dahûrandin jî bi dawî kir. Em ê herin tiştekî din dibêje dahûrandin biriya dîtina mezintirîn faktora hevbeş ji du pêkhateyan re an jî bêtir. Du pêkhate an jî bêtir. Ji xwe veya gavê hene ji bo ku em karibin pirsê xwe çareser bikin. Gava yekê jî dibê çi? Gava yekê dibêje em mezintirîn em mezintirîn faktora hevbeş bibîn. Ev gava destpêkê. Em mezintirîn faktora hevbeş bibînin ji beşa hejmarî re û ji beşa tîpî re sembola hevbeş û bi hêza biçûktirîn em bibînin. Ev giş gava destpêkê zê vegerînin. Gava destpêkê dibî em mezintirîn faktora hevbeş mê bibînin. Ji ji beşê hejmarî re û ji beşê tîpî re Sembola hevbeş û bi hêza biçûktirîn em ê bibînin. Ev gava yekê û gava didwa. Gava dua em faktora hevbeş ji derveyî kevanê binivîsin û encamê belavkirina her pêkhateyekê li faktora hevbeş di hundirê kevanê de binivîsîn. Encama her pêkhateyek belavî faktora hevbeş di hundirê kevanê de binivîsîn. Ev gava di duayê. Em ê ana mînakekê li ser bibin ji bo ku em bêtir têbigihêjin. Em bêjin mînak em bêjin mînak mînak yek. Mînaka me bela sê x dam y komkirinî em bêjin neh x y. Em ê gava destpêkê mezintirîn faktora hevbeş bibînin. Tam wir em ê yek bi yek wan dahurîn, em ê bêjin sisê. Sê dema ku em wê dahurînin, sisê belavî sisê ji xwe yek teng derdikeve. A din em ê niha dahurîn, em ê bêjin neh belavî sisê dibe neh belavî sisê sisê ye, sisê belavî sisê yek. Cem e sisê Sê bi hêz yek derdikeve û li cem me neh sisê bi hêz du. Ji xwe cem me sê hevbeş e lê a bi hêza biçûktirîn sisê a bi hêz yek me bibin. Me vê jê bibin. Piştî me dahûrandin me nas kir. Me deynin mezintirîn faktora hevbeş li cem me ji beşê hejmarî sê derket. Ji beşê hejmarî sê derket. Ji beşê tîpî li vir x dame û vir x e. Her du jî hevbeş in lê a hêza biçûktirîn x. A hêz yek. Em ê vir vir x jî çû em werin y. Y ji xwe vir bê hêz e hêza yek vir jî bê hêz yan hêza yek e em ê y dînin. Cem e mezintirîn faktora hevbeş cem e sê x y derket. Ana cem werin her du pêkhateya belavî faktora hevbeş bikin. Em ê bêjin em ê werin yeksana xwe deynin. Em ê bêjin ji xwe mezintirîn faktora ve cem e 3xy derket me kevana xwe vekin. Em ê bêjin sê belavî sê yekê em danaynin. X dam belavî x x ji xwe yek berê li ber heyî ne hewcî me kê deynin. Min werin y belavê y ew jî pêr dire pozîtîf belavê pozîtîf pozîtîf e neh belavê sê sê ye x belavê x x dire y belavê y y dire wilo me çareser kir me mezintirîn faktora beş sê x y derxist û me her pêkhateyek me belavî faktora hevbeş kir û encama yê dindirê Kavalê nivîsan, faktora duwa jî me nivîsan. Encam me derket sê x y hevdanî x zêdekî sê. Em ê werin mînakekî din bibin. Em werin mînakekî din bibin em ê bêjin pênc. Em bêjin mînak. Mînak dido. Em bêjin sê x kêmekî şeş. Ji xwe li vir jî cem me vay sê x kêmekî şeş ew jî cem me du pêkhateyî. Du pêkhateyê cem me ji xwe hejmar hevbeş hene lê tîp tune ne. Em ê werin destpêkayê em ê mezintirîn faktora hevbeş bibînin. Em bêjin mezintirîn faktora hevbeş. Mezintirîn faktora hevbeş navbera her du em ê werin siya dahurînin. Derdikeve sê belavî sê yekê. Em werin niha jî e şeşa dahurînin şeş. Belavî di do sê yê, sê belavî sê yek. Wê de miceme sê derdikeve sê hêz yek, miceme şeş derdikeve di do hevdanî sisê. Her du jî hêza wan yek. Em ê sisiya a hevbeş bibin. Em ê xwe sisê ceme derket û ceme tîp tune ye. Em werin mînaka xwe çareser bikin. Mêksana xwe deynin. Faktora heve cem e. Sê mêkavanê vekin. Sê belavî sê yek em danayîn x ji xwe x li tune x deyne. Yek em danayîn vego berê yek li ber heye nîgetîf belavî pozîtîf nîgetîf e. Şeş belavî sê di doy. Wilo em mînaka di dua jî çareser dikin. Ana em ê herin mînakekê din em ê bibin mînaka sisiya. Em ê bêjin vir sê x. Vir em ê bêjin di du x zêdekî sisê. Vir em bêjin komkirin ji xwe gişt dibe pêkhatak. A din jî em bêjin çar hevdanî di du x zêdekî sisê. Ev jî cem e dibe pêkhatak. Em werin ana mezintirîn faktora beş xwe nema hewcî rastin em ê deynin bi deyn yeksan. Ji xwe faktora beş navbera her du de ev û ev. Di du x zêdekî sê ev kevan, ev jî di du x zêdekî sê. Ev her du kevan faktora hevbeş e. Em ê deynin di du x zêdekî sê. Ev faktora hevbeş e. Em ê kevanekî din jî vekin. Sê x em ê li vir deynin. Ji xwe di du x zêdekî sê belavî dike bi hev re dire. Ji xwe pozîtîf belavî pozîtîf min pozîtîf deyne. Vir çar min çara xwe deyne. Ev jî di du x zêdekî sê min belavî dike pêr dire. Ev her du me re dimîne. Me sê awaya bir. Vir dema ku beşê hejmarî ê tîpî jî cem e hevbeş hene. Me çareser kir mînaka yekê, mînaka dua dema ku beşê hejmarî tenê cem e hevbeş heye, beşê tîpî hevbeş tune ye. Me çareser kir mînaka sisiya dema her du ji xwe dema kevanek cem e ew jî didone me her du jî me çareser kir. Nê bisekin dike. Çike carna meriv dixwaze ana em giyan rahênana em ê çend mînaka ji rahênana çareser bikin. Werin rahênan a yekê a ji xwe vir cem e hevdan navbera wê de em ê bi rêbazê belavkirinê bi rêbazê belavkirinê berê me biriye. Em ê werin em ê bêjin pênc hevdanî x Komkirinî me got belavkirin hevdan dike komkirin. Pênc Cem em bêjin pênc hevdanî nîgetîf sê. Em wan çareser bikin. Pênc hevdan x dibe pênc x. Ji xwe vir cem e pozîtîf hevdanê nîgetîf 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 hevdanê pozîtîf dibe nîgetîf. Pênc hevdan sê dike 15. Zêdîlo çareser nabe. Sade nav zêdîlo. Vir cem e hevdan bû me veguhert komkirinê. Em werin a din, a din jî hevdan e, em karin bi rêbazekî din çareser bikin. Em karin bêjin x hevdanî x, x hevdanî sisya. Piştre em bêjin di du hevdanî x û di du hevdanî sisya. Ka em ê bi hev re hevdan bikin, em ê bêjin x hevdanî x dibe x dan. Ji xwe pozîtîf hevdan giş pozîtîf in rast em dibin pozîtîf. X hevdan sê dibe sê x. Em ji vê xelas. Em ê werin di du. Di du hevdanî x dibe di du x. Dîsa jî pozîtîf e. Di du hevdan sê dike ceme şeş. Kamê sade bikin ceme x dam zêdî wê tune ye ceme vir sê x û di du x sê û di du dibe pênc x zêdekî şeş. Wilo me belav kir û me sade jî kir. Em werin pirsa a di dua. Cem e sisê x y kêmekî 5 x y da. Vir faktora hevbeş derxin. Faktora hevbeş beşê hejmarî di tune ye. Em werin beşê tîpî. Vir x hey û vir x hey. Hêza herî biçûk ji xwe her du jî hêza wan yek e. Em ê deyn x. Em ê werin y. Vir y û vir y dame. Y hevbeş e. Y a a hêza yek. Vê kevana xwe vekin. Sê belav yekê sê ye. X belav X pêr dire, Y belavî Y pêr dire. Negatîf belavî pozîtîf negatîf e. 5 belav yekê 5 e. X belav X pêr dire, Y dam belavî Y dibe Y. Ji xwe zêtî lo sade nar. Piştî me mînaka dua bi dawî kir em giyan mînaka siya dibêje heger a yeksanî di do x kêmekî sê hevdanî x zêdekî di do kêmekî 5 hevdanî di do x kêmekî sê. Em werin hevdan bikin em bêjin di do x hevdanî x piştre di do x hevdan di do piştre em werin negatîf sisê hevdanî x dîsa negatîf sisê hevdanî di do. Piştre ma dijî berdewam. Em bêjin a yeksanî di do x hevdan x dibe di do x da. Pozîtîf hevdanî pozîtîf pozîtîf. Di do x hevdan di do dibe 4x. Em ji do x xelas bûn. Negatîf hevdanî pozîtîf negatîf sisê hevdanî x dibe sisê x. Negatîf hevdanî pozîtîf negatîf sisê hevdan di do dike şeş. Em karin adî jî wilo bikin. Negatîf hevdanî pozîtîf negatîf e. 5 hevdan di do x dibe 10 x negatîf hevdanî negatîf dibe pozîtîf 5 hevdan sê dike 15. Ana em ê wan sade bikin. Tiştê ê wek hev. Vir cem e di do x da zêdî wê tune ye. Di do x da. Em werin ê ku x pê re be. Ev yek, ev di do, ev sisê. Vir cem ê pozîtîf ev tenê ye, ê negatîf sisê x û 10 x, sisê x, sisê x û 10 x dibe 13. 13 negatîf 13 x dibe negatîf 13 x. Kêmekî 4 ê bibe 9. Ê bibe negatîf 9 x. Ji xwe ev hersî jî xelas bûn. Cem e vir negatîf 6 e, vir cem e pozîtîf 15 ye. Ji xwe pozîtîf 15 mezin wê deyîn pozîtîf 15 şeşa cera jî ew jî dibe 9. Ji xwe zêdî wilo sade nabe. Em ê herin a yekê me belav kir û me sade jî kir. Em ê herin xwesteka dua bê da horî. Em ê deynin ew jî a. Em ê dahurînin. Em ê werin ji xwe dahurandin berê me birî. Me tiştê hevbeş ji xwe ev pêkhateyekê û ev jî pêkhateyekê. Tiştê hevbeş navbera vê pêkhatê vê pêkhatê cem me di do x kêmekî sê. Va vir jî do x kêmekî sê. Em ê deynin di do x kêmekî sê. Me got vir cem e do x kêmekî sê vir jî do x kêmekî sê. Ê mayî me têxin dirê kevanekê. Ê mayî cem e ji xwe di do x kêmekî sê belavî heman tiştî bi hev re dire x zêdekî di do em ê deynin x zêdekî di do û a dijî negatîf 5 em ê deynin. Ji xwe di do x kêmekî sê ew jî pêr dire. Karin hîn jî sade bikin. Vir cem e di do x kêmekî sê. Vir cem x ji xwe tenê ye. Vir pozîtîf di do ye. Vir negatîf 5 e. 5 di dua jê ra jî dibe negatîf sê. Wilo me belav kir û me sade kir piştre me dahûrand jî. Me vî awayî rahînan me bi dawî kir. Ji xwe hîn tiştê mane hûn ê çareser bikin. Em ê herin hîndariyê jî cem me çar pirs me danîne em ê bi hev re çareser bikin. A yekê ji xwe hilbijartin a yekê dibê dahûrandin raveya. Dahurandin raveya 6x dam y kêmekî 4x ev e. Dahurandina ev mer derkeve û cem me hevjardin dayî me. Dibêje encama 2xy hevdanî 3xy kêmekî 2 yê yan di 2x hevdanî 3xy kêmekî di 2 yê yan 3xy hevdanî x zêdekî y. Kîja ji wan a rast e? Ji xwe dahurandin me tiştî em ê vir dahurînin. Tiştî hevbeş naber em hejmara di dema em dahurînin wê cem me derkeve di do a hejmara di cem me di do derdikeve. Û di beşê tîpî de cem me vir x dam û vir x e wê x tenê bibin. Ji xwe tiştî hevbeş ev cem me çê di do x e. Wê belav bikin şeş belavî di do derdikeve sê x dam belavî x dibe x Y ji xwe vir tê tê Y ya vir deyne nîgetîf belavî pozîtîf dibe nîgetîf 4 belavî di do di do x belavî x pêr dire ka bi kîja wa ye ji xwe bersiva a di dua wa di do x hevdanî sê x y kêmekî di do ev bersiva rast e. Ji xwe pirsa dua jî ew jî dahurandin bi riya faktora hevbeş e. Ceme sê pêk hate ev yek, ev du ev sê. Ji xwe ji me xuyaniyê tiştê hevbeş ceme vir şeş û vir şeş û vir ev faktora hevbeş ceme şeş e. Em ê kavana xwe vekin şeş bila şeş hevda pêr dire ceme dimîne 123. Pozîtîf mê pozîtîf deynin şeş şeşar dire ceme dimîne 35. Nîgetîf belavê pozîtîf nîgetîf şeş şeşar dire ceme dimîne 18. Ew kar hîn berdewam dikin heya vir bes e. Em ê herin mînaka sisiya mînaka sisiya jî ew jî ceme belavkirin e. Em kar bir çareser bikin bêjin sê x hevdanî x Ji xwe wek belavkirin yanî hevdan dibe komkirin. Dîsa sê x hevdanî negatîf yek. Em ê çareser bikin. Sê x hevdanî x dibe sê x da. Berî komkirinê dê vir cem me pozîtîf hevdanî nîgetîf nîgetîf. Nîgetîf hevdanî pozîtîf dibe nîgetîf. Sisê x hevdanî yekê dibe sisê x wek xwe dibîne. Gola me ev jî me çareser kir. Em giyan a çara ji xwe a dawî ye. Ew jî di rûya faktora hevbeş ji xwe faktora hevbeş navbera hejmara de û ceme çar derkeve bê yeksan wê çar mer derkeve û a tîpî jî ceme vir x ka bi vir x dam a biçûk x dame ew x dam deynin wê kevana xwe vekin heşt belavî çara didoyê x ka belavî x dam X negatîf belavî pozîtîf negatîf çar belavî çar yek e û X dam belavî X dam ew jî yek e me yekê dînin. Me vî awayî me mînakê xwe jî hîndariyê jî me çareser kir. Hîn gelek mînak mane. Ez bi hêvî mûş xwe re çareser bikim. Ez hêvîdar im we ji vê waneyê sûd girtibe. Heya waneyekî din bimînin xêr û xweşiyê.